Silav roj baş hevanno. Evidarım herkes başı, hûn tev başın, hûn bixêr hatin. Hevanno pêşî aloziya li herêma Dêrhefrê li Rojavayê Kurdistanê. Ew alozî mezin dibe, şer û pevçûn hene. Çekdarên girêdayê hikûmeta Veguhêziya Sûriye êrişê sivîlan dikin, êrişê çeperên Qesedê dikin. Hûn zanin ev herêmekî nêzê Helebê ye. Beriya çand rojan jî êrişê ser her du taxên Kurdan kiribû. Eşrefiye Şeyx Mehsûd. Ev fikarên grûpa şer ev yani tirs û fikara gel zêdetir dike. Millet ditirse ku di demên pêşme de şer dijwartir bibe, gurttir bibe. Komên çekdariyên girêdayê hikûmeta Veguhêziya Sûriye dohcarekê din gundê Zubeyda bajarokê Dêrhefrê bombebaran kirin. Di derbarê vê êrişê de navenda ragihandina Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê daxuyaniyekê belav kirine. Wê daxuyaniyê ez ji were heman bibêjim têde çi heye? Dibêje doh komên girêdayê hikûmeta Şamê bi du dronên xwekuj noxteyekê hêzên me li herêma Dêrhefrê bombebaran kirine. Di encamê de du şervanên me birîndar bûn. Şervanekî birîndar gihîşt asta şehadetê. Navendê diyar kir ku çekdaran bê serûber malên welatiyên gundê Zubeydê topbaran kirine. Di encamê de li wê derê jî 4 zarok birîndar bûne. Qesedê ev êriş bawekî hovane binav kir. Dibêje armanca van êrişan ew e tevlihevî û tirsê bixin nava welatiyan. Ev êriş rastiya komên hikûmetê ku sûçên hovane yên weke qetilkirin, bombebarankirin li dijî sivîlan dikin, sûçê wan eşkere dike. Her wiha ev êriş peymanên birêveberiya Şamê re jî bempê dike. Dibêje Qesedê. Nûnerê taybetî Amerîkayê ji karûbarên Sûriye berpirsiyar Tom Barak da zanîn ku Sûriye, İsraîl nêzê rêkeftineke kêmkirina aloziyan e. Yani peymana wan nêz e. Tom Barak li New Yorkê di dema civînên Konseya Giştî ya Netewekbûyî de ji çapemeniyê re axivî got Sûriye û İsraîl nêzîkê lihevkirinekî ne. Çi ev lihevkirin? Yani rêkeftineke kêmkirina aloziyan. Li gorî wê İsraîl wê êrişên xwe rawestîne. Sûriye jî wê tu makîne yan jî amûrên giran li nêzîkê sînorê İsraîlê bicîhnek. Tom Barak diyar kir ku ev rêkeftin, ev peyman wê bibe gava yekem ya ber bê rêkeftina ewlehiyê ya ku her du welatan li ser lihevkirine, guftûgû kirine. Barak da zanîn ku Serokê Amerîkayê Donald Trump hewl daye di nava vê heftê de di navbera her du aliyan de peymanekî bide îmzêkirin. Tu pêşketin çê nebûne heta niha. Tiştekî berbiçav tune ye. Sebebî wî çi ye? Sebebî wî jî cejna sersala Cihûyan e. Roj Haşana. Vê heftê pêvajo henekî hêrî bûye ji ber vê cejnê. Di wê baweriyê demek ku dibêje herkes bi niyetekî baş nêzik dibe. Wekî din ji xwe Ehmed Elşara jî beriya niha gotibû ew hinekî xemgîn in ji ber ku İsraîl danûstandinên xwe yên bi Şamê re van rojên da wî henekî kêm kiriye. Hûn zanin ev rêkeftina ku ez behs dikim eger ew be li gorî wê dibe tu herêmekê dagirkirî li Sûriyê nemîne, dewleta Tirkiye hemî baregehên xwe yên eskerî bigire û vekişe ji Sûriyê. Herêmên weke Serêkaniyê Efrînê jî wan deran jî bihêle û ne xebatên îstixbaratî ne yê eskerî dibe çêneke. Ehmed Elşara jî dibe bi dewleta Tirkiye ve girêdayî nebe. Nekeve bin tesîra wan. Yani peymana di navbera İsraîl û Sûriyê henekî di vê çarçovê de ye. Dewlet Bahçeli jî tiştekî bi vî şeklî dibêje. Dewlet Bahçeli çi dibêje? Êrişên İsraîlê yên li dijî Filîstînê, Lübnanê, Sûriyê ne tesadüfî ne, îdia kir ku armanca dawî ya İsraîlê dewleta Tirkiyeyê ye. Bahçeli her wiha bang kir ku li dijî İsraîlê ultîmatomeke tund were îlan kirin ku vebijêrka leşkerî jî di nav de be. Ultîmatom yani mirov şiyariyekî bide İsraîlê û bibêje ku awayê eskerî jî em amade ne li hember te şer bikin. Bahçeli tiştekî wisa dixwaze li İsraîlê bike. Ka em binêrin bersiva İsraîlê wê çawa be. Hele bila vegera ji Amerîkayê xilas be, bila ev cejin jî xilas be, peymana bi Sûriyê re jî bila were morkirin wê demê Bahçeli wê bibîne çi bibe.
Bahçeli her vaha bankır kuletici İsrail'i eri ultimatum var beyan kirin, ilan kirin. Divê naberê de İsrail'e nabera xwe û Qibrîsê jî gelekî xweş kiriye. Çek û silah parastana hewayî jî li Qibrîsê bicî kiriye. Yani wextê ku meriv van pêşketinan dibîne, meriv dibîne ku Bahçeli hakikaten maftar e ji tirsê. Yani tirs û panîka wî meriv fehm dike. Türkiye'nin hadi de dorpêçê de ye. Yani İsrail êrişê Şamê jî bike, êrişên deverê din jî bike, li dawiya de menfaetên dewleta Tirkiye de hedefê dane. Hevanno ev laliyekî wekî din Serokkomarê Iraqê dibêje em piştgirî didin pêvajoyek û PKK ji bo aştiyê de dest pê kirin. Li Kuderê gotiye ciyê gotinê daîma mühim e li Amerîkayê. Serokkomarê Iraqê Letîf Reşîd di civîna giştî ya heştemîn ya netêm yekbî de heştemîn dibêjim yani heştê civîna heştê ya netêm yekbî de dibêje tekildarê pêvajoya aştî û civaka demokratîk ya li Tirkiyeyê got Iraq pêşwaziyê li înîsyatîfa ku PKK ji bo pêvajoya aştî daye dest pê kirin dike. Yani piştgirî dide vê pêvajoyê ku PKK îro di nav daye bi dewleta Tirkiye re. Ya girîng çi ye vê derê bala we kişan? Mesela ew qasime goh da daxuyaniyên Tayyip Erdogan li Amerîkayê di civînê netêm yekbî de yan jî di civînê taybet yên bi serokên wê derê re pir behsa Filîstînê kir, behsa İsraîlê kir. İsraîl hema bilind kir û li erdê xist, pir rexne kir û wirda wê de lê behsa pêvajoya aştiya xwe nekir. Dewleta Tirkiye ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd ya 100 salan di nava pêvajoyekî de ye, lê li netêm yekbî behs nake. Ji nedîtî vetê. Mesela ji dunya alemê re nabêje. Dozekî me hebû bi navê Kurd, Kurdistan, milletê me heye bi navê Kurd. Em niha bi wan re li hev dikin, em meselê xwe hel dikin, veye baş e, çavê me ronî, kaş kerema xwe re werin me pîroz bikin, ama tiştekî wisa ji dunyayê re nabêje. Ji ber ku naxwaze dawa Kurd bibe navnetewî. Dewleta Tirk di vê pêvajoyê de dawa Kurd hel nake. Ji helwesta wî xuya nake gelo. Di vê pêvajoyê de niyeta dewleta Tirkiye ew e Kurdan bê per û bask bike. Çek û silahê wan ji desta bigire, pergala wana siyasî bi temamî ji welê rake. Pergala siyasî li Kuderê heye, li Rojava heye, li Başûrê Kurdistanê heye û li Bakur qismekî siyasî heye. Ne li Bakur jî heye, hinek tirsonek tevgerin jî li Bakur heye. Hevan no pêşî dixwaze sedî sed pergala li Rojava xirab bike. Çi dibe bila bibe. Paşê berê xwe ew ê bide Başûrê Kurdistanê jî hêdî hêdî ew ê xirab bike. Aniha çima êrişê Başûr nake ya jî nikare? Ji ber ku karta PKK di desta de ye. Karta PKK heye. Yani dixwaze Kurdan li dijî hev bide şerkirin. Eger îro dewleta Tirk Kurdên Başûrê Kurdistanê jî ji xwe re bike hedef, wê demê çi dibe? Yeketiya Kurdan bi destê xwe çê dike. Hestê Kurdan yên netewî derdikevin pêş. Hemî Kurd, Kurdistanî wê partiyên xwe yên siyasî wê îdeolojiyê xwe dayînin aliyekî tev bibin yek li hember dewleta Tirkiye. Dewleta Tirkiye vê yekê dizane çi dike? Böl, parçala, yönet. Ne? Perçe bike, paşê hêdî hêdî bihemîne. Bavê jê devê xwe. Ji niha siyaseta perçekirinê dimeşîne. Gav bi gav, hêdî hêdî. Di hedefa dewleta Tirkiye'de Başûrê Kurdistanê jî heye. Li derekî binivîsîne. Xwe hûn zanin. Kî nizane? Kî nizane be ji siyaseta rojeta navîn fehm nake. Kî nizane be ku di hedefa dewleta Tirkiye'de xirabkirina pergala Kurdan heye, tunekirina Kurdan heye di hedefa Tirkan de. Kî vê yekê fehm neke ji siyaseta rojeta navîn tir tiştekî fehm nekiriye, dikare dikana xwe bigire here mala xwe. Hedefê ew e. Ji xwe herkes zane yani tiştekî pir ne zehmet e mirov fehm bike. Paşê jî ew ê li Bakurê Kurdistanê hêdî hêdî înkarê dîsa pêş bixe. Yani çerxa me tê dizvira dîsa tê serî. İnkarê ew ê pêş bixe. Niha milletê Kurd ji per û bask bibe, hêza eskerî tune be, tiştekî tune be. Çima inkar neke? Çima heq bide mesela? Heq nede Kurd wê çawa xwe biparêzin? Yani bi kîja malzemeyê Kurd wê xwe biparêzin? Bi dîplomasiyê? Bi siyasetê? Pir komîk in. Pir komîk in.
Selahaddin Demirtaş da hapse daye. 45 sal ceza lê birîne, nihat xwazin 15 sal cezayê dijî lê bibirin. Yê ku dibêjin milletê Kurd dikare bi rêya siyasî mafê xwe yê netewî biparêze, rewşa Selahaddin Demirtaş bila bigire ber çavan. Selahaddin Demirtaş emrê xwe da destê xwe nedaye çek, kêr bi kar neaniye, tu tiştekî ku karibe zirar bide bedena însan bi kar neaniye. İnsanekî awqat e parêzer e. Emrê wî di parastina mafê mirovan da derbas bûye. Komeleya mafê mirovan de bû. Paşê bû serokê HDP. Li ser daxwaza me, li ser daxwaza Kurdan. Dewleta Tirk tiştê ku anî be serê wî çima nayîne serê Kurdên din ku dîsa eyn tiştî dixwazin. Yani mantık he. Niha mesela pêvajo bi dawî be, baş e. Kurd çekan berdin, pergala Rojava xwe xirab bike. Entegre Colanî û Daişê bibe. Tamam. Wer hesab bikin. Em vegeriya malê xwe û her tişt xilas. Paşê em bêjin temam em dest bi tekoşînê dikin. Hadî siyaset. Em serî de bibêjin ya milletê Kurd heye û çar perçe û yê bêjin ya 5 perçe. Yê din bibêjin ya heqê wî û dibistan û mekteb û nizanim çi û heqê Kurdan em car dibixe rojevê. Hûn ê bibînin ji ber ku êdî hêza xwe parastinaya Kurdan tune ye. Ev operasyonekî wisa bînin ser Kurda ne ser me ême dî emrê me derbas bûye. Nayînin ser me. Ser neviyên me, zarokên me, nesla nû. Nesla nû wê nifirên pir mezin li me bikin. Ew bibêjin we doza 100 salî hal nekir, hûn çûn, hûn mirin. Em ê di gora xwe de rehet nekin. Ji ber nifirên neviyê me û zarokên me. Ez behsa 10-15 salê din dikim. Ez ji we re bêjim 10-15 salê din rêvebirên me yî îroyîn yek ji wan li heyatê tune ye. Emir zû derbas dibe. Mesela merov bûn 75-80 şûn ve yani êdî mêjî dîmîne, êdî merov dikare tevlî siyasetê be. Yek jî heqê mirovan tune merov tevlî siyasetê bibe. Ya însanekî 75-80 salî hevan no heqê wî tune di derbarê qedera nesla nû da biryaran bide. Mesela Tayyip Erdoğan sibê dûspê dimire dişe di derbarê nesla nû de çima biryara dide. Bêle bila ciwan di derbarê qedera xwe de biryaran bidin. Ka em behsa demokrasiyê dikin. Ka em behsa mafê tayînkirina qedera xwe dikin. Bila herkes qedera xwe bi xwe tayîn bike. Wê demê çi ye? Em milletekî em bixin perçe perçe. İnsanên emrê wan heta 20 salî, heta 30-40 salî û paşê jî heta 60-70 salî. û paşê jî êdî heqê wan tune tenê dikarin şîret bikin, pêşniyazan bikin. Ji ber ku ew najîn. Nesla nû li gorî serdema xwe, li gorî medeniyeta xwe ew ê bi xwe biryarî xwe bidin. Ya? Yani îro di malbatekî de mirov bi zarokê xwe re nikare li hev bike. Ji mirovan re dibêjin hişê te hişê berê ye. Yani navbera me de 30 sal heye. Navbera me û zarokan da. Me naecibînin, begem nakin. Me gotibû Tayyip Erdoğan çima pasa pêvajoyê nake li Amerîkayê. Çünkü dixwaze ser meselê bigire, veşêre. Eger serkeftî ba wê pesnê xwe bida. Vegerin ser meseleye esasî. Çi ye meseleye esasî hevan no? Selahaddin Demirtaş mijara me ya serekeyî ya îro ye demekî dirêj bû me behs nekiribû. Ya rastî dibe merov her roj behs bike. Ji ber ku îşaretê serkeftina vê pêvajoyê berdana Selahaddin Demirtaş û hevalî wî ye. Heta ku ew neyne berdan di pêvajoyê de tu pêşketin tu neye. Rûniştina doza hevserokê berê yê HDP Selahaddin Demirtaş hat bi paşxistin. Jêra 15 sal ceza tê xwestin. Selahaddin Demirtaş ji ber 6 axaftinên xwe jêra 15 sal ceza tê xwestin. Ev axaftin jî di sala 2016 de hatiye kirin 6 suçên cuda tê de hene. Ew suçê ku dibêje, ew suçê ku dewleta Tirkiye ew mijarê ku dewleta Tirkiye bi wan Selahaddin Demirtaş suçbar dike hevan no, ez vê derê rojê 7 cara dibêjim ji wara. 7 cara aynî tiştî dibêjim Selahaddin Demirtaş ew gotine beriya niha û bûne suç. Ev jî nîşan dide ku sibê dûspê em vegerin Tirkiye mala me xirab dikin.
ka mafê xwe îfade kirine ka dawa Kurd û Kurdistanê ji çarçoveya suç divê derkeve wana bêbextin bextê Romê tune ye rûniştina dozê li dadgeha hîjdemîn ya cezayê giran ya Amedê hate dîtin Demirtaş bi xwe tevlê rûniştinê nebû lê awqatên wî parêzerî wî amade bûn ew bi van îddiayan tê mehkeme kirin yek piçûkxistina dewletê piçûkxistina hikûmetê piçûkxistina edaletê hevan dewleta Tirkiye piçûk ye piçûk e kepazê ye kepazê ye sivîl e pejmûrde ye erê hikûmet rezalet e daraz edaleta Tirkiye ne tu edalet e em jî piçûk bixînin em piçûk naxînin piçûk e wisa piçûk e em rastiye dibêjin Serhedî Demirtaş qaşo piçûk xistiye baş e piçûkxistina dewlet hikûmet û darazê a duyem çi kiriye kîn û dijminahiyê belav kiriye di nava gel de vaya îftira û derew e Serhedîn Demirtaş bi xebatê xwe siyasî daîma hewl daye pêşî li kîn nefret û dijminahiyê bigire di nava gel de lê ew edaleta piçûk a dewleta Tirkiye Serhedîn Demirtaş tam berovajî fehm kiriye baş e suçê sisiya gel teşwîqê suç kiriye binêr Serhedîn Demirtaş kengê bang li gel kiriye ku tevlî suçan bibin kerî bigirin bi hev kevin tamamen îftira edaleta Tirkiye dezgehekî îftirakar e îftirager e êdî hûn çawa dibêjin bêjin îtiraf îftira yani îftira li mirovan dike neheqî li mirovan dike saziyekî bê edalet e edaleta Tirkiye Serhedîn Demirtaş kengê gel teşwîqê suç kiriye daîma ji bo rawestandina şer bang li AKP kiriye pêşî lê girtiye bixwe biye mertal li hember şer pesnê suçdaran da ye pesnê suç da ye xala çaran ew jî ez bawer dikim basa suçdaran yani basa Öcalan dike Serhedîn Demirtaş pesnê suçdaran da ye yani pesnê Öcalan da ye ama êdî pesnê Öcalan mirov bide ew jî divê çarçova suç derkeve suçê din jî li darxistin rêvebirin beşdarbûna civîn û xwepêşandanên derqanûnî yani çalakiyên derqanûnî çêbûne Serhedîn Demirtaş ew bi rêvebirine tevlê bûne û li darxistiye vaye jî temamen îftira ye ji ber ku li gorî qanûnê heqê însanan heqê cemawerê heye ku hikûmetê protesto bike ew heqekê li gorî qanûnê her çend qanûnê me bin jî canan merû mecbûr dibîne qanûnan biparêze ka em bindirin derheqê vê mijarê de çi gotiye mesela eger Serhedîn Demirtaş Sayın Öcalan gotibe vaya ne suçe yani normal insan dibêjin bawer dikim di qanûnê de jî merû dikare bibêje Sayın Öcalan vaya ne suçe yani ji bo wî pesendayîna suçdaran yani tiştê ku li Serhedîn Demirtaş hatiye barkirin weke suç êdî biye gelemperî yani ji çarşova suç derketiye Parêzerê Demirtaş Mahsûnî Karaman di parastina xwe de balkişand ser wê yekê dozên din ên bi eynî sûcbariyê li dijî müvekkîlî wî beryana haş xwe hatine vekirin da zanîn ku dozekê bi eynî rengî li dadgeha îstinafê ye dozekê din jî li dadgeha sêyemîna cezayê giran li Elî heye ev doz jî didomin Karaman ji ber vê yekê xwest ku hemû dosyayên di derbarê Serhedîn Demirtaş de li Amedê bêne komkirin hemî bibin yek beriya wê li benda encama dosya li dadgeha îstinafê bisekinin dozger jî xwest ku kêmasiyên di dosyê de werin temam kirin ji ber vê yekê doz taloq kirin yani hemî dozên li hemî bajarên cudayên Tirkiye dibê werin bibin yek bibin dosyayekî li hember Serhedîn Demirtaş neheqiyekî pir cidî ye hevan
رونشتن حتی سال 2026 هاتیه پاشخستن یعنی سالکی دن حتی سالکی دن ام ببینم پیواژه و چه آپش که بلکه حتی ویدمه بخیره و پیواژه سرحدی دمیرتاش و حوالی ورم بردان اف دوز جحمی بطال ببن اما به تو شکلی که عفیا گشتی دوی مروف نپارزه عفیا گشتی حقارت اکی الملت کرد یعنی تشتی که وقتی که تو عفیا قبول بکی تیوی معنی که تا سوچ کریه ملت کرد سوچ نکریه والا دادگاه بریارده که لبنده انجام دوسیه لدادگاه استنافی بمینه پشتیوی بریاره مجارا یکرنا دوسیان اوی دمی بنرخینه جبروی اکی جرونشتن حتی پاشخستن حتی 19 کانونا پاشین 2026 موزانن درباره صلاح الدین دمیرتاشته قدقه درکتنا دروا هيا قدقه سیاسی هيا قدقه هر جوره قدقه هيا yani حقیقتون siyaseti جیبکی آنهاجی 15 سال جزای زندان تقاستن yani insan ki mina صلاح الدین دمیرتاش که خواهی اثبات کرده اگر حقیقی siyaseti bike tüne be insana ki ji derva çavat kare vere Türkiye ji Avrupa'yı çavat kare vere Türkiye ne hukuk ne zemin ne amedekari tut tişteki tüne yani vaya rastiye me vaya sinore navera Bakurê Kurdistanê û Rojhilatê Kurdistanê ka nûçeya ku me amedekirî ji were pêşkêş bikim ev li Wanê ye li ser sînorê Rojhilatê Kurdistanê dîwarê ewlehî ye jê re dibêjin hatiye danîn hatiye çêkirin heta niha 240 kilometre 204 kilometre dîwar lêkirina wî bi dawî bîye ew bawekî fermî dibêjin ji bo pêşîgirtina derbasbûna derqanûnî li ber sînorê Îranê wisa dibêjin niha 31 kilometreyên din jî anha dîwar têne lêkirin xebat didomin binêr ev bi temamî beton bar kirine li ser betona jî têl hene têlê Rûsyayê yani ne ji bo penaberan e ji bo perçekirina Kurdan e yani merov divê li dijî van dîwaran derkeve ev dîwarê şermên e bi to awayî merov nikare qebûl bike ji bo ku pêşî li derbasbûna deryasayî were girtin sala 2022 dest bi çêkirina dîwarê ewlehî hatibû kirin dewleta Tirkiye dest pê kiribû 204 kilometre dîwar heta niha hatiye çêkirin bi dawî bû ew sînor ebex Qelqelî Mehmûdiye digire nava xwe beşa ku çêbîye ji bilî lêkirina dîwar têl jî hatine danîn li ser vê dîwarê li ber dîwar xendeq jî hatine kolan ew paşê yani bi temamî rêyên ku derbasî Rojhilatê Kurdistanê bibî derbasî Bakur bibî bi temamî hatiye girtin 91 kilometre me gotûbû hîn jî tê çêkirin ew jî dikeve nava sînorê navçeya Elbakê ji bo beşa mayî lêkirina dîwarê beton xebatê din didomin li ber sînor kuleyên ew jî hene elektrooptîk biya sansor hatine avakirin cihazên çavdêriyê radar li wê derê hatine bicihîkirin leşker di wan quleyan de çavdêriya xeta sînor jî dikin yani tu tiştekî sax nehîştine xendeq bê xendeq heye dîwarê beton bê heye têl li ser heye pêya merov nikare derbas be û di ser de jî kule ava kirine bi kamera û bi hemî cihazên optîk û paşê jî esker li wê derê bicihbûne ê dawa çi dikî em dîwarê şermên ne dîwarê çi ye hevando niha em cî bidin şêwekarê Kurd Hakan Yaşar ka deqekî ez fotoğrafî jî bînim dayînim ressam Hakan Yaşar li Kudirê pêşengeh vekirî em hinekî basa wî bikin resmê wî balkêşin Kurd û Kurdistanê dide naskirin motifên Kurdan hene qe mesele nebe jî qe nebe hunermendekî Kurd e di cîhanê de tê naskirin xweş e yani jê re dibêjin şêwekar ji ressam re dibêjin şêwekar ama li ez gotina ressam hez dikim di şûna edebiyatê de dibêjin wêje dîsa jî ez ji gotina edebiyatê hez dikim
شێوەکارê navdariyê Kurd Hakan Yaşar piştî xibateke bê rawestan berhemên xwe ji bo pêşengeha hunera hemdem ya art konseptê li Edenê amade kirin. Tabloyên Hakan Yaşar wê li stada D7 ya salona pêşengehê li benda hunerhezan be. Pêşengeh ji bo mîvanên taybet îro vedibe VIP. VIP kîja mîvan çi ne? Ê min be ez hunermend, ê min ez pêşengehekî çê bikim firqê naxim navbera însanan. VIP MIP tune du hunerê de. Herkes weke hebe. Taytila wî çi dibe bila bibe. Serokwezîr dibe, şivan dibe, gavan dibe, çaycî dibe, firq nake. Di vê derê de heqeten Hakan Yaşar mamoste xwazî te tiştê ku sa nekira te qebûl nebikira. Te bigota ciyê ku ez lê pêşengeh vedikim herkes weke hebe. VIP tune ye. VIP very important person. İnsanên pir bi qîmet yani. Tune ye. Di hunerê de herkes weke hebe. İnsan. Art konsept Edenê îro bawekê VIP ji bo mîvanên taybet tê vekirin. Şêwekarê Kurd wê berhemên xwe yên herî bijarte pêşkeş bike. Pêşengeh sibê jî bawekê giştî deriyê xwe ji hemû hunerhezan re vedike. Pêşengeh wê heta 28 vê mehê vekirîbe. Art konsept li navenda pêşengeh a kongreyan ya navnetewî ya Tuyabê ya Edenê tê li darxistin. Heta 28 vê mehê ye me gotibû. Kesê ku ji hunerê hez dikin eleqa wan ji bo resim heye dikarin rojane di navbera saet deh heta bîstan biçin pêşengehê ziyaret bikin. Hakan Yaşar ji Kurdên Konyayê ye. Li Norwêcê dijî. û bi vî şiklî ye. Ama dîsa jî ez bînim bîra hevalê Hakan kê ku firqê nexe navbera temaşevanên xwe firqê nexe navbera hunerhezan VIP tune ye. İnsan ji xwe tiştek ku huner dixwaze bi însana bide qebûl kirin ew e ku sinif tabaqa di nava civakan de tune ye. Herkes weke hebe. Hunermendekî vê yekî neke wê çiwa em bikaribin ji aliyê siyasî ve di nava civakê de bicî bikin. Ya qet nebe pêşengehekî hunerî em biçin ez û kesekî siyasetmedar, ez û kesekî nivîskar, ez û kesekî serokwezîr qet nebe em bi pêşengehê em rastî hevwerin ku em bipirsin tu çawa dibînî vê tabloyê? Qet nebe însanekî hatibe hilbijartin siyasî qet nebe li pêşengehê mirov rastî hevwerek e ku pêşengehê jî nebe em ku derê rastî tevtin. İnsanek ku ez hildibijêrim Selaheddin Demirtaş li derviya min dixwast ez pêra biçim pêşengehekî yan jî ez wextê çûm wê derê bile ew li wê derê biya. Xweş dibe mirov rastî hev tê. Pêşengehên hunerî, konser hemî ciyê ku huner tê pêşkêşkirin sinif tebaqa tune ye. Hevalê Hakan te rexne bikim. Hevano ev yek niha tişta din ku mixwast ez ji we re bas bikim hevano li Kurdistanê sefaleta dibistanên Kurdî. Ew jî mijarekî muhîm e. Çi ye mesele çi ye daw çi ye? Sala xwendinê ya 2025-2026 li Herêma Başûrê Kurdistanê dest pê kiriye. Xebera wî nûçiya jî hatiye çêkirin. Lê ew coşa sala nû ya xwendinê li cem mamosteyan tune ye. Ji ber ku mamoste maaşê xwe nagirin, mûçe nagirin, heyecana wan tune ye. Şikestina sektora perwerdeyî gelekî ciddî ye li Başûr bi tu awayî nayê paşguh kirin. Yek ji krîzên perwerdeyî her wezîrê perwerdeyî yên nû tê ser hukm beşên pirtûkan li gorî xwe digwerîne. Li gorî mejiyê xwe digwerîne. Bê ku duwarê perwerdeyî ji de jî pispor be. Ev yek ji meseleyên esas e. Ji ber vê yekê pêdivî bi pergaleke perwerdeyî ya felsefeyeke guncaw heye. Yani li gorî dema me, li gorî dîroka me dibe ji nû ve ew behsa ew dikin. Mifredatê dikin. Yani mifredatekî wisa were amadekirin ku li gorî dema me be. Nifşê pêşerojê bikaribe perwerde bike. Lê li Başûr tune ye. Ji ber vê ez berê da dibêjim xwezî Rojavayê Kurdistanê û Başûr di mesela alavên perwerdê de bibana yek. Yani kîjan pirtûk li Rojava tê xwendin aynî pirtûk li Başûr jî bihate xwendin. Wê demê çi dibe? Müfredata me dibe yek.
دیروک آمد به یک دیروک زاروکن دهوکی و زاروکن قامیشلوی یک دیروک دخونن قص خوشه نه اوه یکیت یعنی تیوی معنا سینورتونه دولت ترکیه چقاس دکاره بلا او قصا سینورا بخانه با کردستانه دبی ام بکاربن به شکل جدا به هنر خواه به پرورده خواه به موزیک و کنسر خواه وان سینوران هل وشینن راکن به سیاست خواهی به عسکری خواهی رضوان ملاته آوا جامیری جبرویه که مگچو گوتو بدوی به پرگاله که پرورده فلسفه که نوحه یا دمایروین هر سال هجمارا خاندکاران زیده دبه پیوستی جی به زیده بونا دبستان نوح چه دبه لگوری دانه این فرمی لهرما کردستان نها آواکرنا 2000-2500 دبستان حوجه آنها حال حاضر دشونا لیکرنا وان آواهی مزن و گوگدلان عادتی بیره هون دبینن هولر چه وایه دهوک چه وایه آواهیم پر مزن چه دبن یا دف جوان آواهین مزن برده مدنیت ده چیکرنا آواهی مزن ده تونه که مدنیت ده پروردهی ده گیهاندنا زاروکان ده دبستان خوشک چیکه کالیته چیکه ورن سویس رو ببینن ورن جنیو رو ببینن آواهین 5-6 قاتی زیده تر تو نکاری ببینی آواهی مزن نکاری ببینی مدنیت ندوی داره اما بچن مکتبا ببینن مکتبین گون ایج گور لیکرنه زاروک ده اوله کاریه دانه ماموسته وان گیهشتینه دیسیپلینه که پر عجیب یا پروردهیه ماموسته وان تیرن نبرچینه لپی تجارت ناکیون هشی وان راحته ایواری دشن مالی خواه حتی نیوی شوی درس زاروکا کنترول دکن چی دکن پوان دادن وان ماموسته که درس ده دبی میجی خود راحت به دبی جیواوی گرم به بکار به چوربه کی مالا خواب بده سری نانی وی آواوی کریاوی چه دبی ترس و اندیشه وی تنبن جبو بکار به پرورده کی باش بده حیوان زیده تری 2500 دبستان حوجه نوجن کرنه نه دبی ورن نوکرن نها نزدیک 6700 دبستان هنه همو دبستان حوجه آلاو لابراتوار پدیدین زانستینه توننه پرورده تایبت جی پرورده گشتی دیگره مثلا دبستان تایبت هنه او پیش کتنه چما دبستان تایبت لباشور پیش دکیون ین دولت آمه یه هرم آمه فرمی پیش ناکیون پیشتی سال 2005 لباشور کردستان پرورده تایبت جی پرورده گشتی گرتیه در روز ایرو ده نزدیک 100,000 خواندوان تیده دخوینن ده دبستان تایبت ده همو پیدوین پرورده یه نوجن هنه لبره پیواجویا هینکرناوی جچاند پرورده هینکرنا دبستان انگشتی خوازایا جواکا کرد بیانیه هات فهم کرد دبستان تایبت ین لباشور کردستان جراستیا جواکا کرد دوره ج سوسیولوژیا جواکا کرد دوره ج جغرافیاوی دیروکاوی ج هر تشتیوی دوره جبرویه که جبو کتبو کاری بیزارو که خواه کردوار مزم بکی بگینه دوید دبستان ما به حزبن ماموستین هری زانا عالم تو بینیوان دبستانا پروبلم ما اوه جسال 2014 و کریزا موچیان درکتیه تاوی دولمندی حکمت هرم کردستان جی روشا ماموستیان پر خرابه جبرکو جسال 2014 و کریزا موچیان یا معاش درکتیه هولی ماموسته هر سال کاری خواه بایکوت دکن این سال به دست بکرنا سال نو یا خواندنه یا سال 2025-2026 را بایکوت کرن جبو سکتور پروردگی بیا گفکی جدی ماموسته دبیجن اگر ما بزانه بیا پرین حکمت باشور کردستان تننه حقیقتا ام وکی هرم فقیرن و دمی مراد بو بایکوت ند کرد لی ام دزانن دهاتا وی هرمامه پر زیده یعنی تیرا 2 قاطی وی هرمامت که ماموستین باجارو که قلاد زیجی جبرکو موچی و نه هاتی داین چوینا دبستان بایکوت کرن اره چالاکیه حقی وانه گله کرمندن جی به عین آرمانجی ماموستیان بایکوت را گهاندنه نچونه دبستانان و بایکوت جی باندورا خواج سدی نود دبستانان کریه باشه اف جی بی آوه
Hevanno di derheqê Rojavayê Kurdistanê de hûn dixwazin tiştekî bibîsin. Rêveberiya Xweseriya Herêma Rojavayê Kurdistanê ragihand ku ew ê tona pembo ji cotkaran bistînin. Fiyata pembo çi ye? Tona pembo $600. Eger hûn cotkar bin, pemboyê we hebe, hûn tonekî ancak $600 dikarin bigirin. Li herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê li Rojava pembo mevsîma havînê ye herî giring e. Îsal li 205,000 donim hate çandin. Çav li rê ku hilberîn bigêje 75,000 ton. Yani 75,000 ton pembo îsal derdkeve ji Rojavayê Kurdistanê. Pir ne zêde ye? Erê 205,000 donim hatiye çandin. 75,000 ton derdkeve. Ez hema hesab bikim ez bêjim perî wî dike çi qasî hevanno. Ez ji we re bêjim hema. Binêrin. 65,000 ton. Tamam. Tona wî di şesîdê de em çêkin. 45 milyon. 45 milyon dolar dike. Nizanim. Zêde ye ne zêde ye. Hevanno nûçeyên ku min ji bo amedekiribûn ev bûn. Daxuyaniya Hêlîn Umîd heye ez ê paşê di bernameyên pêşme de ez ê pêşkêş bikim. Basa pêvajoyê dike. Yani Rojavayê Kurdistanê divan şert û mercan de nemimkün e merûçek û sîlahan berde mirovan li hewa dixwin. Li Bakurê Kurdistanê jî dewleta Tirkiye heta gavekî navêje bi tu awayê em nikarin çek û sîlahan berdin. Heta ku dewleta Tirkiye xwe îspat neke tişta ji destê me hatiye ev e. Me sî hev hevalê xwe şandin. Çek û silahê xwe danîn. Anha amade ne vegerin nava siyaseta Tirkiye. Lê dewleta Tirkiye nikare wana pêşwazî bike. Dibe ji vir û pêve kesekî ji me nexwaze em sîlah dayînin çünkü nemimkün e. Çima sîlah dayînim yani. Wextê nikaribim biçim siyasetê bikim çima. Ew xas însanê me dibe hevalê me hebs û zindanên Tirkiyeyê de yek ji wan nayê berdan. Heta ew neyên berdan ez çawa vegerim Tirkiye. Yani tiştê mantiqî dibêje, tiştî ku heta nadibêje. Rojava jî. Yani Rojavayê Kurdistanê jî neheqiyekî mezin dibe li miletê Kurd tê kirin. û kes nikare wana hewciyê çeteyan bike. Divan şertan de dibe em rastiya xwe û hebûna xwe biparêzin. Yani meseleya entegrasyonê jî dibe meseleyekî ji nîqaşê re vekiriye. Kî entegrasyonê çawa fehm dike? Ji ber vê ez firsend bibînim nivîsa wê hinekî berfirehtir ji we re wergerinim Kurdî. Ama bi giştî ev e. Wallahî heval tu dibêjî Ayşe Aslan hakikaten min agahî negirtiye. Yani soz ez îşev telefon bikim. Di derheqê Ayşe Aslan'da agahiyekî hebe ez ji we re bibêjim. Ama keçik wenda ye. Wenda ye. Ji ber ku eger bahata dîtin tiştekî bibe xeber didan min. Ama soz ez ê niha telefon bikim agahî bigirim. Ez xatir ji we bixwazim hevanna. Vê varê saet di 21 yan jî 21 û nîvan de ez ê bernameyekê çê bikim. Ka min derim mîvanê min kî ye. Dem baş silav rêz ji we re.